Petra, di zimanê kevin ê Yunanî de têwateya zinar. Ev der destpêka bajarê Petra ye. Ev bajarê dîrokî, bajarê Petra bi fîlmê Steven Spielberg yê bi navê Indiana Jones li dinyayê hate naskirin û ji hingî ve ji seranserê dinyayê geştiyar têne vê de û li vê de digerin. Petra li kêleka bajarê Musa Wadî, ango newala Musa ye. Li gor baweriya cihûtiyê, hinga cihûyan ji Misrê ber bi İsraîlê ve koç kirin, Pêxember Musa li vir li zinarekî dide û av ji alîgirên wî re dipijixe. Rêya bixûr a dîrokî. Beriya 2000 salan ticareta rojhilata navîn ser vê de re derbas dibû. Petra navenda serkeya bazirganiyê ya rojhilata navîn û Afrikaya Bakur bû. Wê bazirganiya Mezopotamyayê, Şamê û Misrê bi hev ve girê dida. Cihê bazirganên misk û hemberê, biharatan, zêr û zîv bû. Rêya bi zinaran dorpêçkirî ye, bi heybet e. Li gora wê serdemê, Petra yek ji bajarê herî pêşketiyê cîhanê bû. Di nava zinaran re rêyên belavkirina avê hatibûn qewirandin. Bi vî awayî av li seranserî bajêr dihate belavkirin. Bi çûyîna rê re ku berê bi kerwanan û bazirganan şên bû, em ê hêdî hêdî nêzîkî sembola bajêr a ku li dinyayê nav vedaye û weke nîşaneya niha ya Urdunê tê nasîn dibin. Di nava rêyên teng ê zinarîn de yekser mirovpêrgî wê sembolê û dû re qada li derdora wê tê. Li pişt min perestgeha Petra tê dîtin. Perestgeha Petra ku berê weke türbeyekî hatibû çêkirin, niha sembola Urdunê ye. Li dinyayê weke sembola Urdunê tê zanîn. û geştiyar ji hemû dinyayê têne vê de dixwazin vê sembolê bibînin. Es hat so circa 25 Jahre gedauert. Piştî xeyala 25 salan ez li vir im. Di zarotiya xwe de min fîlmêk dît û min herdem ji xwe pirz dikir ka gel û cihek wisa heye. Min di pirtûkan de dît ku ev der rastî heye û hatina vir bû xeyala min. Piştû 25 salan ji Almanyayê hatin vir û gelekî kêfxweşin. Und ich werde jetzt einfach diesen Moment genießen. Petra di sala 1985 de ji aliyê UNESCOyê ve weke mîrata çandeya cîhanê hate ragihandin û ji sala 1997 ve jî weke harîke yanî nûwazeya hevtemîn a cîhanê hatiye naskirin. Di salên dawiyê de salane zêdeyê milyonek kes serdana vî cihê dîrokî dike.
Hallo nach Kurdistan, schöne Grüße aus Jordanien. مرحبا كردستان gelek silav ji Ordinê ez ji Almanyayê hatime ya rast bendewariya min nezêde bû ji bo demek ku Kurd hatime lê gelekî dibin bandora vê yekê de mame ku mirovên wê demê çi bi ser xistine Damals geschaffen haben. ev micewhereke yek ji heft nuwazeyên cîhanê ye Eines der 7 Weltwunder. ez gelekî kêfxweş im ku li vê derê me Ich bin sehr glücklich darüber, hier zu rêya me 5000 kilometre em hatî berket genommen zu ez spas dikim û ji her kesî re pêşniyar dikim ku werne vê derê bibînin Und ich bedanke mich und freue mich und würde es auf jeden Fall jedem empfehlen, eines Tages hierhin zu reisen. Vielen Dank. Perezga sereke a Petrayê ji aliyê koçerên ku bi sedan sal li wir bicih bûbûn weke xizîne Fer'ewn dihate binavkirin. Ew di wê baweriyê de bûn ku ev cihê dîrokî ji aliyê Fer'ewn ve hatiye çêkirin û xizîneya wî têde ye. Lê li gor lêkolînê niha ev ji bermaya dîrokî ya sû 7 metreyan bilind e û bi mîmariyeke muezzem a qewartina zinar hatiye çêkirin, gora melik û malbata wî bû û mîmarî jî ya Yewnan e û neya Misrê ye. Lêkolîn van hêjî di nava hewdana fêmkirina qewartineke ev qasî rast û bêqusûr a zinarekî de ne. Lê dema em dibêjin Petra em ne behsa cihekî dikin, em behsa bajarekî dikin. Li her aliyê zinar û nawalê cihên dîrokî hene. Her aliyê wir perezgeh û tirbên di nava zinaran de hatine çêkirin têne dîtin. Qewartina zinaran bi salan li ber xwe daye. Van şikeftên nesiruştî şahidiya medeniyetekî û dîrokeke hêjî efsûniyê kiriye. Gelek şer li vî bajarê qewmî ne. Ev der heyamekî ket bin destê İmparatoriya Romyan û wextekê jî Salîbiyan Petra dagir kirin û pişta Selahedînê Eyyûbî bajar ji wan stand. Dengê xweş ê di şikeftê de dubare dibe me teşwîkî strandina straneke bi Kurdî dike. Şopên mirovan û dîrokeke wendayî li wir ji nû ve hatiye keşifkirin. Her gava mirov de avê jî mirov matmayîtir dibe. Bedûî yanî koçer bi sedan salan li nav Petrayê jiyan. Hinek di konan de û hinek jî di şikeftên ku ji aliyê ensan ve hatibûn çêkirin de.
Di sala 1984 de Melkê Ordunê serdana Petrayê dike. Bu koçerên li wir di jiyan re civînekê li dar dixe. Melek Hesên koçeran agahdar dike ku ew ê Petrayê bikin di xizmeta geştiyariyê de. Dibêje wan ku ew ê gundekî ji wan re ava bike û hemû malbat wê bibin xwedî mal. Her wiha soza ku bazirganiya di nava Petrayê de koçer bikin dide. Koçer ji Petrayê bar dikin û li gund niştecih dibin. Ji hingî ve bazirganiya li nava Petrayê jî ew dikin. Bihûr û giran ve mirov li wir pêrgî koçeran tê. Çi tiştên bala geştiyaran bikişînê li wir tê firotin. MashaAllah. MashaAllah. Yeah. MashaAllah. If you don't want, it's your own decision. Okay, eigentlich, wenn das wirklich so ist, Wenn die tatsächlich so alt dann ist sind. das ein Dings, ein Schnäppchen. Und wenn nicht, dann hast The take is like 5 kilometers. Hinek deveyan û hinek jî keran didin geştiyaran bi kirê. Ji ber ajotina ereveyan li wir qedexeya. The price. Ji bo dîtina tevahiya Petrayê rojê ji serê sibihê heta derengî çevê pêwîst e. Heke geştiyar ker an jî deveyan kirê nekin, wê rojek têra ger û dîtina wir neke. gerade wenn das Wetter in Deutschland natürlich Hengala Almanyayê hewa sar be, xweş e mirov biçe welatekî gerin. Bi taybetî hinga mirov baş û vekirî weke Urduniyan bin. Jordanien. Encameke xweş jê derdikeve. Dema mirov serdana bajarê Petrayê dîrokî bike. Historischen Ort, Mirov der matmayê dimîne. viel zu sehen hat. Mirovan li vir Das çi çêkiriye. was Menschenhände geschaffen Di hema bêdengiyê dest bi her kesî nakeve. diese Ruhe und Ji wekî Stille kêfxweş genießen bû können, ku ist li ein virim. großes Privileg und deswegen bin ich sehr gerne hier. Das einzige Vorwissen, was ich über Tişta min li ser Petrayê dizanî tenê tiştek bû ji înternetê. Min dizanî yek ji nuwazeyên dinyayê ye. dazu angeguckt, Min li çend wêneyên wê jî nêrî bûm. Lê tişta mirov li vir dijî û dibînê mirov nikare bi wêneyan bigire. kann kein Bild einfangen. Weke fîlmekî ye. Wie als Cihekî das divê so mirov bibîne û neşxwe debûye yek ji heft nuwazeyên dinyayê. die man gesehen haben muss. Also es ist ganz zu Recht einer der 7 Weltwunder. İddiayên lêkolîn vanên weke Tom Holland û Dan Gibson ku dibêjin dînê Îslamê ewilî li vir çêbûye û mekeh ewilî li Petrayê bû, hê jî di nava Îslam nasan ve tê münaqeşe kirin. Was heißt Leben? Übernachten auf jeden Fall, ja. Im Prinzip alles aber ich habe auch mal gelesen, dass das auch Gräber waren. Man hat die Leute dann da reingetan, die sind verwest und die haben sogar mit den Toten zusammengelebt. Ja, da gab Bajarê kevin ê Petra ji aliyê UNESCOyê ve weke mucizeya heftemîn ya cîhanê tê naskirin. Bajar wextekî ji beriya 2000 sal 40,000 şêrnî lê dijiya û di nava demê de rûxiya. Niha ev ji bermayî li vê de mane yek jê ev şanogehek û li xwarê tê dîtine.
هەکە مرۆڤ ببێژێ ku ji her bostê dîrok dibişiqe, mirov wê ne nehek be. So my name is Poral. I'm coming from Israel. And Ez ji İsraîlê tîm. Min ji mêj vedixwast serdana vê derê bikim. I haven't been here in my life, and I came. Ez ti car nehatibûm vê derê. Ez bi erebê hatim, cihekî gelekî xweş e. û kêfxweş im ku min ev derdît. I'm very happy to see it. Ev der di wextê xwe de cihekî biryarstandinê ya girgirên wê derê bû. Xwediyên devên li benda geştiyaran e û diyar e ku deve wastiyan e. Was? Em dixwazin gera xwe bi dawî bikin. Lê bi dawîanî nehesaniye. Rêya herî zehmet di dawiyê de li benda me ye. Nêzîkî 900 pêpelûnkên derencê di çiyê de hildikişin li benda me ne. Emên ha biçin perezgeha mezin ya ku li ser serê çiyê 4 saetek û nîvê em ê çiyê re bimeşin û xwe bigihne wê derê. Koçerên li ser rêya çiyê di bin konan de tiştan difroşin, xwe ji çayê mehrûm nahêlin. Piştî saetek û nîv hilkişîna ser çiyê em gihîşne perezgeha Libanî ya ku li ser serê çiyê hatiye çêkirin ji kevir hatiye qewirandin û ev jî perezgeha herî bilind e ya li vê derê. Piştî hilkişandina dirêj a ser çiyê û westandinê niha li ser lûtke herî bilind ya li çiyayê li pişta pêtran e û ew perezgeha li ser çiyê ya me behsê jî kirî dikeve bin me re. Bi vî awayî gera me jî li vê derê diqede.